Belê temaşevan nêja yanî bêguman karnama hikûmetê heye. Pêştir jî ev e wa bizanim heştem kabîneye tête damezrandin. Bara pitirê hikûmetên Iraqê yek li dîfêk piştî 2003an hikûmetên îtîlafî bûn, hikûmetên firealî bûn. Lê di nava hikûmetê de bêguman ew aliyê ku hikûmet di desta de ye hemû cimge kontrol kirine û blûkekê pêş di nava parlemanî hebûye, çawa hez kiriye wesa îdara rewşê kiriye, komeke pirsgirêkên cidî hebûne serê kom bûne heta vê gavê jî. Gelo çi gopalên sêhrî di destê Sudanî de ne ku bikaribe rewşê çareser bike? Bêguman rêkeftina wê di gel aliyan heye. Taybetî mijara herî sereke derbaskirina yasaya neft û gazê ye ku ev yekê ji pirsên cidî ye ku Herêma Kurdistanê li ser radiwestî. Ji Duhokê Berêz Mihemed Reşîd Ormarî ew çavdêrê siyasî digel me ye. Belê Kak Mihemed êdî hikûmeta Iraqê dihête pêkîna nîvê wê ye. Tu zanî jî wezaretên siyadî ew wezaretên giring in heta vê gavê aliyên çarçoveya hevbendiyê yên Sunniyan şerî seratiyan ka dê bû kê bîte wezarete. Dîtina te ev hikûmete dê li cuda li hikûmetê dê hizir ket? Ew rêkeftina ku kirî digel aliyan fi'len dê li ser erdê cêbecê ket gelo? Rêz û silav bo hewe û bîner û guhdarên Televîzyona Kurdistan 24. Kak Hekar, ev kabîne çi gorankariyet radîkalî rûrîşalî nehatîne kirinê bo destnîşankirina wezareta û pişikdariya hêz û layenên siyasî, hemî layenên siyasiyet Iraqê di vê kabîne de, em çi bêjîn nefsê a mîkanîzmên dirustkirina hikûmeta Adil Ebdulmehdî û Mistefa Kazimî ne. Her ser binemayê muhasesê hatine dabeşkirin ku 12 wezaret bû Sunna, bû Şîet Iraqê û şeş wezaret bû Sunna û çar bû Kurda yek jî bû Birayê Mesîhî. Her ev e muhasewet hat ev jî lijneka dîf madê 49 yê peyrewê navxwe hatiye dananê ji wezareta xwendina bilind û navxwe û cinayî û destpakê ku dîvçûna van berbijêra bikin çi birwana wan ya dirist bît û çi cinayî madê Tometbar tometbar nebim çi madde cinayî dê dê seden. Ev e jî her her kutlekê her Kurd an Şîa an Sunne çend wezaretê pêşkêşî Sudanî kirîn, çend navê wezîrê pêşkêş kirîn, ewî jî gelek ji van wezîra îhtîmalê yê reviz kirîn. Yanî yê gotê biguherin, dirî nebû. Vê med viya yanî careka dî bû bû Hêwirkirina barodoxê Iraqê bo çareserkirina kêşê di navxweyê Iraqê, hikmeteka teknokrat hat vedanan, hikmeteka yanî li ser binemayekê lêhatî û taybetmendiyê ne li ser binemayekê yanî hesret hizbî ewê dî bête danan. Bes wesa ya diyar e her dê nefsê kabîne bes barê Mihemed Şîa Sûdanî gelekî giran e vê carê çunku heger ew bernamê xwe demekê kurt cih neyînît dê tûşî fişarê mezinê cadê û sedrî bît. Yanî em zanîn ku ev e derfetekê ya hatî bo wî divê çend badekê yê stratejiyê teyn yê yê Iraq tê de dinalîtin. Ji wan yê siyasî, yê emnî, yê aborî, yê navxweyî, yê derekî ev e hemî ne vê çareser ketin. Ji wan jî meselen heke em ji layê may têkirine dewletê derûnberiyê Îranê û Tirkiye bikin. Erê ew dê şêt vê badekê yanî çareser ketin rêk û danostandina het em bariya hey ku diger Îranê pitir çunku ev ev nêzîkî ev îtarê hem çerçeve hemahengî nêzîkî Îranê îhtîmale dê absanayîtir bîtin hindek rayana ve danostandinê dixwe bes ger Tirkî dîsa badeka aborî erê em dê çend şêt gendeliyê nehêlî çaksaziyê biketin barê karebê û av û kareb û tenduristî û van êdiya hemî kertên Belê belê Kak Mihemed êdî hemû berpirsên Iraqê hikûmetê nê dibêjin gendalî namînî lê gendalî her heye bi heqîqeteke du milyar û 500 milyon dînar dolar hatine dizîn gelo ev pare bû kî be çi tecrübeyê stûdiyê pare bûn hemû dolar bûn yanî ev heqîqeteke kewata em ê behsê xwe keyn li Herêma Kurdistanê û digel Iraqê pirsgirêkên cidî hene. Herêma Kurdistanê daxwaz dike destûr wekû xwe bête cêbecêkirin hemû pirsgirêk dê çareser bin li goreyî destûrî. Lê hikûmeta Iraqê serinca herêmê heye ku pabendî destûrî nabîn. Mihemed Şîa Sudanî pêtir carekê got, Em ê pabendî destûrî bin li gor destûrî îdara vî welatî bikin. Kewata tu dibînî di derencama tecrûbên derbasbûyî ev hikûmete cidî bî çareserkirina hindek kêşan digel herêmê? Kişid me hemî dê pirêka destûrê çareser bin gel hikûmetê Iraqê. Ev ev nexweşiyê çêbûyîn berî ke hemî pêgirînebûna hikûmetê Iraqê ye bi destûrê Iraqê ser madê 140 ser meselê şayestê pêşmergeyê ser madê yanî mîzaniyê ser mûçey ev hemî ev ev yê hêlayên helawîstê yanî pêgirî piyasayê nekiriye. Ev hikûmeta Sûdanî dîp bernameyê karnameyê de îş Karnameyê wî bernameyê de ew e yê hikûmeta wî yê kabîna wî ew e ku çareseriya kêşê navbera herêmê Herêma Kurdistanê û Iraqê de bike. Te şiwan ev ê behs kirî. Çunku eger Sûdanî fetreka mecare dibêjneve ku di demekê kurt de û sîngekê berfireh neşte danûstandina de digel Kurd de û çareseriya va kêşaneke dê tûşê aloziyên mezin bin. Ê dîsa dê li Iraqê yanî dê careke dikevîte bin fişara fişara Sadrî Sadr eger eger Fetreka em çîn bîn ihtimala sal dê dê bîjtê ebu te şeş mehê dî yan sed rojê dî ka çend a saleka dî heger tu neşiyay bernameyê xwe bi cih bînî an çaksaziya bikey ewa wan divê dê dê tûşî ihtimala xîlalê çend xuleka û saeta û roja da da tûşî mişkîla bît û careka dî ihtimal hikmeta wî bhelweşêt û û dest pê bike nava muzaharat û wezê Iraqê têk biçîtin û ihtimala careka dî bigîte ser lêvê şerê navxwe. Îcar ji ber hindê Ya pêdiviya ser Sûdanî vê neqlê Sûdanî zanîtin. Yanî eger wî divêt hikmeta wî emrê ciyê hikmeta wî dirêj bibît û mîte yanî wî dî bin hemî layê jê razî min divêt kêşit navbeyna xwe herêmê bi cidî ser rawestît û dîf dîf destûrî çareser ketin û hêz û wek Kurd jî bi êk dest û bi êk edî û bi şehrezayiyeka mezin û bi hêzeka ewê dî yanî endamê bilind yanî di bala digel perlemanî û digel ewê dî biçine Bexda û van kêşa çareser kin. Dîsa digel hemî layenê dî eger Sûdanî van kêşa çareser neke di demekê kurt de dî hikmeta wî jî Belê belê Kayê Mihemed komeke pirsgirêkên cidî li Iraqê li ser hevdu kom bûne. Tu zanî ev e pirsgirêk derhavêşta nêzî 20 salên derbasbûye piştî 2003 em şên bêjî 100 salên derbasbûye gelê pirsgirêk ser hevdu kom bûne. Yanî Mihemed Şîa Sûdanî tu dibêjî gelo Di vê demê Kurd heta şeş me jî kend aliyan bû daniye ku bernameyê xwe cibicî bike. Kewata me behsê Sadr ke Sadr yê bêdeng e. Tu nabînî ev e bêdengiya beriya Babelîskê ye gelo? Belê, barê ew bêdengiya wî ew gelek wekî wekî em şîn bêjî birîndar e. Yanî wekî pilingekê birîndar e yan giyandarekê birîndar e. Yanî ew yê li xwe ew bênawiya teng e û ev derfeta bo wî çêbû ji dest day. Ew ji ber çend meselê ew ê dî di navxweyî de şerekê navxweyî yê seranserî çênebîtin, ew ê dî çênebîtin û ji der fişara gelek layen û dewleta û cîheta û ew ê dîya û mercea ev piçekê hate ew ê dî hate xwarê ji ew ê dîya xwe ji hişkiya xwe. Yê derfeteke kurt heke Sûdanî pêhingavê baş nahavêt. Em dizanîn ku çi hikmet neşên di xîlalê şeş meha de hemî kêşe û qeyrana çareser bes muhîm destpêka wî ya rast û dirust bî ser destpêkeka binemayekê rast û dirust û baweriyê bihête dananê. Yanî kombûnê di berfireh bêne kirinê, lîcanê di berfireh bêne dananê. Yanî desthilatê darê jî di bin xwe de desthilat destê wî bi tenê de nebît. Yanî lîcanê di berfireh çêket û ev lîcane bi şûrê xwe re bibin. Yanî dê Û heke di demekê kurt de şiya gelek pêngava pavê jî hêdî hêdî îhtîmal e dê dê bite cihê baweriya çunku Muqteda Sadrî bi xwe têbîniyê li ser hey ku yê nêzîkî çarçovê hemahengiyê ye Mihemed Şîa Sûdanî lê ser hindê ji re her têbînî ser hebûn ku gelekê serkeftî nebû di berî nûke de bes pa nûke derfetekê didenê ku bernameyê xwe eger eger bernameyê bi cih neyînî ew xwe dê bîte qurbaniyê vê vê hikûmetê û vê vî barodûxê nexwaze Iraqê. Mîna gelek serok wezîrên derbasbû yên Iraqê ku bernameyê xwe ku xwe cêbicî nekirine bêguman nekarîne carekê din bi serok wezîran. Birêz Mihemed Reşîd Ormanî çavdêrê siyasî li Duhokê. Kak Mihemed gelek spas.